li bajar û bajarokên dibin kontrola PYD û Qesedê da faşistên ciwanên şoreşger bi piştevaniya milîsên PYD du zarokên xelkên Efrînê ku her du birayên hevin revandin. Navê wan Mihemed Şewqî temendeh salî û İbrahîm Şewqî temennih salî ji Taxaşê Meqsûd li bajarê Helebê ji alî faşistên ciwanên şoreşger ve hatine revandin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Ji destpêka sala nû de û ta niha Ark TV navê sê jinan ji alî PYD ve û 29 zarokan yên ku ji alî faşistên ciwanên şoreşger ve li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatine revandin tomar kirine. Jê 10 zarok û jinek ji bajarê Kobanî hatine revandin, 9 zarok û 2 jin ji bajarê Efrînê hatine revandin, her wiha 4 zarok ji bajarê Hesekê, 1 ji bajarê Qamişlo, 1 ji bajarê Tirrifetê û 2 ji bajarê Amûdê û 1 ji bajarê Çelaxe, 1 jî ji bajarê Dirbîsiyê. Ya herî da wî jî 2 zarokê xelkên Efrînê ku her du birayên hevin hatine revandin. Navê wan Mihemed Şewqî temendeh salî û İbrahîm Şewqî temennih salî ji Taxaşê Meqsûd li bajarê Helebê hatine revandin. Malbatên zarokên revandî danezanîn ku êdî Rojavayê Kurdistanê bûye cihê revandin û rahînana leşkeriya zarokan e, bi taybet dibistanên PYD ku bûne cihên perwerde fikr û îdeolojiya PKK ye. Serbar kirin ku Mezlûm Ebdî bixwe piştevaniya yên nav lê têne kirin ciwanê şoreşger dike û rêkeftinên ku wî îmza kirine ta niha yek jî nehatî cibîcî kirine û berovajî ji rêkeftina re revandin bêhtir bûye. û tevî ku Mezlûm Ebdî rêkeftinek li ser qedexekirin û leşkerkirina zarokan her wiha vegerandina zarokên ji êr 18 salî bê Virjîna Gambara nûnera Netewê Yekbûyî re îmza kir ku revandina zarokan qedexe ye lê milîsên PYD û faşistên ciwanên şoreşger tu pabendiyê bi yasa û mafên parastina zarokan nakin û di karên xwe ya revandina zarokên ji êr 18 salî de berdewam in.